Senterê Vekolînên Kurdî ku navê senterê Zaxo bo Vekolînên Kurdî ye li sala 2017 hejdê me damezrandiye. Armanca me ya serekî ev e bûye ku zanko wî rolê xwe yê serekiyê rabîtin çunkî em di wê baweriyê de ne zanko tenya ev e nîne em çine nav pola de û bixwînîn belku encamdana vekolînan e û her wisa me divêtin xwedî derkevîn vekolînê xwe, mêjiya xwe, edebiyata xwe. Heman dem de em bişên bibîne pirek navbera zankoyê û civakî de wate tewawkerên êk bîn. Gêrana konferansa de me konferansên navdewletî hene. Dibêm du konferansa de me terxan kiriye bo mijara kulturî taybetî ku konferansê me yê borî ser folklorê kurdî bûye. Em şiyayne pitiriş 15 welata vekolera li vêrê kom keyne ve pitiriş 160 vekolera beşdar bûne û komeka evan vekolînên ku hejî bûne me di çarçovê du pertokan de an jî biyaştir bêjin du berga de me kom kirîne û nikel ber destê xwîner bene. Me rêberekê rastnivîsê çêkiriye. Her çende me belav nekiriye bes carê me tenya çarçovê zankoyê de em kartînîn wate nivîsînê me yek dest bin. Berdewam jî em guherîna serkeyn û rastvekirina serkeyn. Ane ya xwedê ku serkeftin me îna û em şiyan hemî ew pirsên ku rojane em tûş dibîn biya vê rênivîsê de me çareser kirin. Belav jî kên nav civakê de. Heman dem de me ferhengeka dîjka rastnivîsê heye. Ev ê ferhengê jî em her wesa zankoyê de em kar pê dikin û derve jî her wesa eger êkî daxwaz ke em bo tenêrî nêzîkî 10,000 peyva me şêwê nivîsîna wê me kom kiriye û em berdewam jî kar ser dikin. Me divêt wesa bîtin ku hemû peyvên zimanê Kurdî rastnivîsa tomar dikin. Nûke konferansê bihêtê me li ser mîrgehên Kurdî ye. Heftemîn konferansê me yê navdewletî ye. Meha pênc de dihête gêran. Nûke hemî amadekariyet wê hatine encamdan wekû ragihandina wa û wergirtina poxteyan û pesendkirina poxteyan em çaverê ne ku vekolînê bi temamî bigihine destê me heta yek du vekolîn geheşîne nêzîkî 120 vekolîna geheşîne me bes em çaverê ne çunku poxteyê wan nêzîkî 170 poxta bû me hene em çaverê ne ku vekolîneka vekolîn şêwekê temam jî heta yekî du jî delîveyê tên vekolerê me ku beşdar bin an jî vekolînê bi temametî firêkin. Berhemê ku em çap dikin vekolînin zanistî ne. Pêdiviya şilayên lijneyên taybet ve bihêne pesendkirin. Eger ziman bît lijneya zanistî me heye. Em firê dikeyne gelek cara jî bo derve jî. Wate pêdiviya ew pertok bi şêweyeke zanistî hat bîte nivîsîn. Heta nûke 150 pertoke di vî rengî ku vekolîn bûne me çap kirîne. Gelek cara jî namêd master û doktorayê bûne. Vê dawiyê me 36 dîwanê şarî hebûne. Lê me govarek jî heye, govara Rogeh e. Mijarên zimanî careka dî de ne, yê edebî tê de ne, dîrokî ne. Me hewl daye ku ew çemkên ku govarên me yên zanistî de renge zehmet bin nekevine ber destê xwînerên dîtir, em di Rogeh de belav kein. Bes bi çemkekê bi sanehîtir ku civak me vay jê wergirtin wate xwînereke pitir wana bibîne.